Kenan Çaplık, Doğru Haber. Çima balçımık ji ronkayê ditirsin? Balçımık ji tarîtiyê pir hez dikin û di tarîtiyê de derdikevin derve û seyda xwe dikin. Wexta tarîtî çêdibe ew jî derdikevin derve. Tavilê der û dora xwe kontrol dikin û ji bo seydê bi lez û bez diçin û tên. Lewra dema wan gelekî kine. Wexta ronkayî tê jî tavilê dikevin nava telaş û metirsiyê û xwe verşê didin. Ji ber hatina ronkayiyê xwe dixin nava quncik û şîkeftên tarî. Hinek mexlûqên ku şekl û şemaîlên wan weka însanan e, lê belê rihê wan jî weka balçîmkê ye, dixwazin ku di nava tarîtiya ku wan li dinyayê çêkirine bijîn. Ev tarîtiya ku wan bi reh û canê xwe çêkirine, ew xwesa tarî ye ku çirûzeka ronkayiyê wan dixe nava telaş û tirseka mezin. Wan nerahet dike. Ji bo ev çirûskên ronkayiyê dernekevin yan jî dernekeve, her kesî dikujin û qesta canê kesên din dikin. Dixwazin tarîtiya ku wan çêkirine îlel ebed bimîne û berdewam bike. Di demên dawîn de li dijî pîrekên sernûxumandî êrîş û şîdet zêde bûne. Dîsa derket derçavan ku êrîşkerên ku rihê wan tarî bûye, zirarê dide civakê û huzûra civakê xera dike. Van kesana ji bo civakê bi tehlûkenin. Van mexlûqana hew tenê tarîtiya xwe dibînin û ji xeynî vê yekê tu tiştî îdrak nakin. Van kesana ji ber tirsa derketina ronkayiyê êrîşan dikin, nefret û kîna xwe vedirşin. Balçimkên rehtarî fêm kirine ku tarîtî ne heyata rastî ya civakê ye. Dixwazin ku ev heyat û jiyana tarî bê şert û bê îtiraz ji teref her kesî ve bê qebûl kirin. Dixwazin ku ev jiyana tarî berdewam bike. Ev tevgerên xweperestiyê, xwexwaziyê û faşîstî hem bi gotinî û hem jî bi fiîlî qesta canê însanan dikin û guherînin cenawirên bi tehlûke. Bi rastî çavkaniya temela civakê nûra İslamê ye. Ev nûra hanê wê her kesî û her tiştî nûranî û ronî bike. Şeref û izzetê dide însanan, garantiya azadiyê dide însanan, emniyet û aramiyê bela dike. Ev nûra hanê ji bo tarîtî û însanên ku rihê wan tarî bûne, bûye kabûseka mezin û tirsnak. Hicab û nixumandin ji fitreta însana tê. Tesettür simgeyeka mezin ya İslamiye ku li ser pîrekan tê xuya kirin. Di rastiyê de îzzet û şerefa pîreka ye. Nasnameya eslî ya jiyana ku hewcê tewneyê ji bîr kirin û neyê berdan e. Nûr û ronkayiya pîreka ye. Tarîtiya kesên tarî wenda dike, perçe dike, zilm û fikrên xerab radike û wek rojê derdixîne holê. Ciyê ku lê roj hebe tu hukmê tarîtiyê lê tune ye. Ciyê ku lê nûr hebe tu hukmê fikrên tarî û xerab jî namîne. Balçimkan dest bi êrîşan kirinin. Naxwe ronkayî û nûrê xwe daye der. Çawa balçimik hewla tarîtiyê didin, kesên nûranî jî fecra ronkayiyê pêxistinin û bi heyata müminî bûne sebeba umîda civakê. Digel temamî projeyên tarîtî û rakirina nirx û muqeddesatên civakê jî nûra aramî û huzûrê xwe daye nîşandan û ev jî temamî balçimkên rihreş ên derve û nava welat duçarî tirseka mezin kiriye. Wê nûra bêhemta û aramiyê her tim derkeve û mezin bibe wê temamî kesên tarî û tarîtiyê ji holê rabike. Wê her tim bibe sebeba tirsa zalim û zordar û balçimkên tarîtiyê. Wê her tim tarîtiyê ji holê rabike û biqedîne.